Doktor Ferîd Sadûn şîrovekarê siyasî akademisyenekî Kurd e ji Qamişlo li gel min e. Doktor dembaş axaftina balyozê Rûsya li Iraqê gudarî kir dibêje Kurd şaş dikin û pişta xwe bi 800-900 serbazên Amerîkî ve girê didin. Dema ku Tirkiye êriş dike em wan diparêzin û em dixwazin wan û Şamê li hev bînin û tu çi dibêjî doktor helwesta Kurdan divê çawa be? Var baş yani bi rastî helwesta Rûsî dest pê kir. Yani helwesta Rûsî çawa tê guhertin li gor tiştên li ser yani li gor rûdawên li ser erdê çêdibin helwesta Rûsî jî pêr tê guhertin. Dema em ji bîr nekin yani 2017 de yani Putin bi xwe anî ser ziman bi Sûriya valî federaliyetê dere. Îro di dema qala mafê Kurda bi yani behsa mafê Kurda dibe li Sûriye dinare Rûs beriya her kesî ewana derdikevin dijî mafên Kurdan di Sûriye de. Yani di destpêkê de destpêka aloziya Sûriyê di şoreşa Sûriyê de Kurda federaliyet yani navnîşan kiribû weke yani çareserkirineke ji krîza Sûriyê re bi giştî ne bes ji bo Kurda tenê. Yani didîtin ki sîstema federaliyetê ji Sûriyê re gelekî baş ji bo bibe welateke aram bibe welateke demokrat. Yani her kesên pêkhatên di Sûriyê de ewana bigên mafê xwe. Ev armanca serekeyî Kurda yani kiribûn navnîşan ji xwe re û li ser dixebitîn û dabûn pêş xwe û xebateke jêr dikirin. Bi rastî yani di destpêkê de yani piştî ku Sûriye ket yani rejîma Sûriye ket aloziyeke giran de hetanî 2016 de jî yani guftugoya li ser çêdibûn nemaze yani ew guftugoyên di navbera Lavrov û Kirî de çêdibûn ewaya giyane weke tefahumeke weke hemahengiyeke ge federaliyet wê ji Sûriyê re ewaya a herî yani a yani wek em bêjin guncaw be a herî wê baş be ji Sûriyê re ji bo ge ev pirsgirêka hanê bê çareserkirin. Hin bi hin guhertin tê de çêdibin yani tiştê li ser erdê jî hat kirin Rûsya bi xwe jî alîkar bû bi Tirkiye û bi Îranê re 2017 meha 50 dema li Asîtana emze kirin li ser deverên û navçeyên kêmtirîn şer û ceng li aliyê bakurên Sûriyê de ew ya jî yek bû yek ji wan tiştê yani Putin aynı ser ziman got ev deverên hanê rojên bê yani di pêşeroja me. Lê na sefîr tiştekî din dibêje Doktor Ferîd. Na sefîr dibêje ew amade ne alîkariya Kurdan bikin û mafê Kurdan heye û lê Kurd li cem Amerîkiyan in. Kurdan xwe bi Amerîkiyan ve girêdane. Amerîkî jî nahêlin ku pêwendiyên Kurdan li gel Şamê baş bibin. Eşkere niha dibêje, nûnerê Amerîka li Rojavayê Kurdistanê Girênger dibêje, em ji wan aliyan nerazî ne ku pêwendiyên xwe li gel Şamê baş dikin. Ev tiştekî rast e. Ji ber yani Sûrî hatiye perçekirin li gor yani kesên destwerdaneke wan di her navçeyekê de yani Amerîkî li Rojhilatê Feratê ne. Rojhilatê Feratê bin kontrola wan de bin parastina wan de ewana berevanîkê di ber vê rêveberiya xweserî di Rojhilatê Feratê de çêbûye yani Amerîkî alîkarin pêrin piştgirên wênan evaya jî yani ne li gor kêfa Rûsyayê. Rûs jî vêna bi xwe nerazî ne ew dixwazin yani Sûrî bi giştî têkeve bin kontrola dewletê de hikûmetê de ji ber Rûs dixwaze yani weke Rûs xwe dibîne ge Sûriye bi giştî yani di şêweyeke stratejî bin kontrola wêna de bi 50 salî dixwaze dîsa vegere bin kontrola Rûsya. Ji xwe evaya wê tiştekî nerazîbûnê bide ji bo Rûsya. Lê Rûsya çi kirî ji bo Kurda? Ji bîr nekin yani Rûs devera Efrînê devera Efrînê di bin kontrola Rûsya de bû. Yani ew çavdêrên ew serpirştiya Efrînê dikirin devera 2018 de dan Türka yani Rûsya ji bo Kurda tişteke nekir. Hetanî roja îro Rûs du tişta dikin. Yani wextê gava feşareke li Qesedê dibe dirinj Qesedê dixwazin dibe tenazulata dik û xwe daxîne ji rejîmê ji bo ku li hevdû bên. Dema ge yani pêşketineke ji alîkî de ve çê de ewana piştgiriya Türka dikin di devera me de li gor berjewendiyên wênayê li Ukrayna û deverên de yani hetanî ana Rûsa ew projeyê ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurdî di Sûriyê de yani eşkere nekirine, zelal nekirine. Rûs hetanî aneke ti feşarê li dewletê nakin, hikûmetê nakin, li Şamê nakin ji bo ku mafê Kurdan bidiwana bixwe. Dema ge Rûs da gotina dibêjin xwe du xuyanê kirine ser ragihandinê ge ewana ê serperiştiya mafê Kurdan dikin û çavdêriya mafê Kurdan dikin û dixwazin mafê Kurdan parasî bi Sûriyê de lê mixabin li ser erdê Rûs bûn êge Efrîn dan Türka ne ne Amerîkî bûn di devera me de. Lê di dema Amerîkiyan de Doktor Ferîd ama di dema Amerîkiyan de jî tu zanî yanî serê kanî jî çû girê spî jî çû heta niha jî Tirk Qamişlo tu li wê derê jî dimînî bomba baran dikin. Kobanê bombebaran dikin. Yanî ev jî heye heta niha ne diyar e Amerîkî çiqas ji bo Kurdan garantî ne. Çok pirsgirêka Kurda di vê devera hanê de yanî hetanî roja îro yanî ew dewleteke wilo eşkere û bi zelal û bi tunde bêje yanî rişt bin di gotinê xwe de bêjin em yanî piştgiriya Kurda dikin û mafê Kurda dikin Sûriyê de hetanî anaka ewan nanî li ser ziman yanî ne Amerîka û ne Rûsa û ji xwe dewletên herêmî weke Îran û Tirkiye wana ji xwe dijî mafê Kurdan e di Sûriyê de yanî naxwazin Ti navçeyeke Kurdî li Sûriyê diçê bibe ji bo bandorekê li ser Kurdên devera wan e. Yanî Kurdistana Bakur bi Kurdistana Başûr bi Kurdistana Rojhilat bi. Heta niha Amerîkî jî dibêjin dibê armanca me yê sereke di Sûriyê de yanî şerê DAIŞ'ê yê. Nedanî xuyanîkirin ku ewana hatine ji bo mafê Kurda ya ji bo guhertineke mezin di Sûriyê de çê bibe. Lê yanî bi kêmanî di Rojhilatî Feratê de Hetanî ana Emerîkî ne êgê çavdêriya Kurda dikin, êgê parastina Kurda dikin. Em dizanin yanî di 2019 dema êrîşên li ser Serêkaniyê çêbûn, yanî dema ku Trump ew biryar stand hetanî wezîrê wî nayê berevaniyê yanî wezîrê wî nayê derve yanî pirên em karin bêjin ew stafa koça spî yanî giştika xwe dûrî kar xistin ji bergê ew biryara Trump ji ber wilo jî jê vegeriya û dîsa Emerîkî man devera me de yanî anaka. Gelekî spas Doktor Ferîd Sadûn akademîsyenê Kurd ji Qamişlo mîvanê me.